Temaşevanên Radyo Bûyer FM, şopînerên bernameya Gulava Sibehê, siba bi xêr û xweşî be. Çi kesên ku li me guhdar in diriya FM'ê re 103.5 e. Her wisa kesên ku temaşeyî me dikin bi awayekî zindî diriya weşana zindî re Bûyer Erebî berdewam dikin li gel we di bernameya Gulava Sibehê de beşê hevdîtinî didin destpêkirin. Desteya Çandê ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ragihandiye ku Wê Peymangeha Bilind ya Hunerê li bajarê Dêrikê vekiriye û dest bi tomarkirina navê xwendekaran ji bo vê peymangeha hunerê kiriye. Zêdetir agahî li ser damezrandina vê peymangehê em ê vê pirsê û gelek pirsên dîtir jî ji birêz Ciwan Îbrahîm Hevserokê Peymangeha Bilind ya Hunerê ya li bajarê Dêrikê ku wê di riya telîfonê re li gel me be bikin roj baş. Roj baş. Roj baş, gelek spas ji bo vê derfetê birêz Ciwan destpêkê dixwazim behsa projeya vekirina vê peymangehê bikim ji hêla kê ve hatiye amadekirin? Belê silav ji bo we û hemî guhdarvanên Radyoya Bûyer. Belê. Ev peymangeh bi piştgiriya Tevçandê, alîkariya Zanîngeha Rojava, Desteya Çandê ev peymangeh vekiriye ji bo hunera resen Rojavayê Kurdistan pêş bikeve. Baş e. Em em behsa beşên di vê peymangehê bikin yê hunerê wê çi beş hebin gelo? Belê di peymangehê de îsal wê sê beş hebin, beşê muzîkê, beşê şano û beşê sînema. Ev her sê beş her yekî cuda cuda xwendekarê wa wê perwerda xwe bistînin. Perwerda taybet li ser şanoyê, perwerda taybet wê li ser muzîkê, peywerda perwerda taybet wê li ser sînemayê. Pê re em bêjin materyalên dîtir hene, perwerdeyên giştî hene em bêjin weke civaknasî bê, weke zimanê kurdî bê, zimanê dîtir bin, îngilîzî bê. Lê ev her sê beş in û îsal ev her sê beş in, dibe ku sala bê hinekî berfirehtir bibe. Hûn nabînin gava vekirina vê peymangê hinekî dereng ma ji ber gelek behremend li deverê hene ku hewcedar in yan pêwîst in ku behreya xwe li pêş bixînin? Rast e niha peymangeh dereng maye ya em bêjin ma em di Kurdistanê giştî de her tiştê me dereng maye ji ber ku em em bi demê re nemeşîne. Me di jiyana xwe hemiyê de di va 200 salê dawî de me em bi em bi gelan re me tekuşîna me bi tekuşîna gelan re nemeşiye. Em bindestiyê de jiyan bûne, me zehmetî gelek kişandine. Kî hatiye pêl me kiriye û welatê me dagîr kiriye û çanda me tune kiriye, hunera me ji xwe re birine û dizîne. Ji bo vê derengî ketiyê lê em dereng jî dest pê bikin çêtir e ku em dest pê nekin. Ji ber bi çanda me ya sala hatiye windakirin, hatiye paşguhkirin. Ji bo vê gerek e em lê xwedî derkevin. Çiqasî em bêjin dereng jî maye. Lê gavekî dîrokî ye di Rojavayê Kurdistanê de tê avêtin ji bo wa kesên behremend, ew kesê ku xwesteka wa heye ji bo hunera resen, hunera muzîkê, hunera şanoyê, hunera sînema pêş bixê, rê jê re vekiriye ku cihê xwe di nava vê peymangehê de bigirê. Dixwazim bînim bîra we berî çend salan bû bawerim ji xwe li bajarê Tirbespiyê peymangehek vî rengî hatibû vekirin ji bo şano û sînemayê bû lê neçû serî ji ber nebûna mamosteyên pispor û her wiha hejmara xwendekaran jî nebû eger hûn karibin bersivekê bidin ser vê mijarê. Rast e ew Akademiya Yekta hatibû vekirin ya hunerê. Gelek zehmetî hatin dîtin. Civaka me jî di wê demê de ne di vê asta niha de bû. Îro em bêjin bi hezara xwendekarên me. Bawernameyê xwe yê Rêveberiya Xweser distînin, bekalorya xwe bi zimanê kurdî derbas kirine û hişmendiya me jî gelekî hatiye guhertin. Di aliyê civakî de gelek guhertinê civakî vê şoreşê bi xwe re anîne ku êdî mirovê me dikarê li çanda xwe, li zimanê xwe, li hunera xwe xwedî derkeve. Berê her kes her kes jê direviya. Biçûk didîtin, bi çavekî qels û kêm li çanda xwe û zimanê xwe û li hebûna xwe dinêrî, lê îro em bi serbilindayî van nirxê xwe dibînin û em lê dinêrin û hêviya me ew e ku her kes vî çavî lê binêrê. Ev peymangeh berdewamiya wê peymangeha Şehîd Yekta ye. Peymangeha Şehîd Yekta perwerdekî girtî bû, perwerdekî em bêjin çend meha bû. Eva he ser bingehê sê sala wê perwerde bê dan bi rengekî rêkûpêk, sîstematîk weke hemû peymangehên hunerî di cîhanê de. Hemî kesên pispor wê cihê xwe di nava perwerdeyê de bigirin, çi li Rojavayê Kurdistan bin, çi ji derveyî Kurdistanê û Ewropa bin, ew kesên pispor yê ku derfetê me hebin em xwe bigihîn û em bihêlin ku cihê xwe em ku bikaribin xwe bigihînin peymangehê, dengê xwe bigihîn peymangehê, cihê wa cih ji wa re vekiriye, tê de perwerdê bidin û tê de cih jî bibin. Baş e. Em behsa mamosteyan bikin lê dixwazim destpêkê şert û mercên qebûlkirina xwendekaran ji bo vê peymangehê nas bikim. We mercên destnîşankirî ragihandine gelo? Belê ji xwe di reklama wê de jî derbas bûye di ragihandinên di gelek televîzyonên me de û di beşên em bêjin malperên Desteya Çandê û Zanîngeha Rojava de jî hatine weşandin. Mercê sereke ku ew xwendekar bawernama wî ya bekalorya hebe. Çi kesê bawernama wî ya bekalorya hebe dikarê Şertê ku xwesteka wî hebe, behreya wî hebe, behremendî li cem wî hebe ku bikaribe hunerê di aliyê hunerê de xwe pêş bêxe, ew kes tê pejirandin. Temen jî ji 18 sal heta 26 salî ye. Ev ji bo xwendekarên em bêjin yên bekalorya. Kesên hene dibe ku rewş nêwayên taybet hebin, awarte hebin. Kesên hene ji xwendinê qut bûne lê ew behreya wan xurt e di aliyê muzîkê de, di aliyê şano de, çi di aliyê sînema de. Kesên wiha jî wê bikevin ezmûna hevdîtinê yanî em bijin fehs muqabelê ware bê çêkirin. Piştî fehs muqabelê heger ew pîvan li cem wan kese hebin wê peymangehê de bêne pejirandin û wê dest perwerda xwe bikin. Tu pirsgirêk pêşiya wan kesên behremend nîne. Baş e. Eger em behsa mamosteyên vê peymangehê bikin, wekû tu jî dizanî ji xwe kesên pispor di warê sînemayê de yan jî akademîk di warê şano çi sînemayê de be, dibe ku li herêmê ewqas nebin. Hûn ê mamosteyan ji dervî herêmê bînin yan jî wê di rêya online re wane hebin? Belê, ji xwe niha hejmarek mamosteyên pispor hatine amadekirin, hazir in, niha li Rojava ne û em bi hevdîtinê me bi wan re rojane hene. Pisporê di karê xwe de yê xwedî xwedî serborî ne, xwedî tecrîbe ne û kedeka wa heye, berhemê wa hene, geleka ji wa xelatên hêja jî standine ser asta Rojava û ser asta Kurdistanê jî û belkî beşên hinek ji wa ser asta cîhanî jî xelat girtibin. Ji derveyî va kesa kesên em bêjin jêhatî pispor di karê xwe de çi şano bê, çi muzîk bê, çi sînema bê li ku derê bê eger em negihabin wa em dixwazin wa nas bikin, têkiliya bi wa re vekin ji bo werin cihê xwe tê de bigirin. Komîtek li Ewropa jî hatiye amadekirin. Ser navê peymangehê xebatê li wê de dimeşandin têkiliya bi kesên pisporên biyanî re û hem yê Kurd re yê li Ewropa ku dikarin vê xebatê bimeşînin. Heger bixwazin derbasî Rojava bibin, werin Kurdistanê, werin Rojavayê Kurdistan peymangehê de cihê xwe bigirin. Cih ji wa re heye û heger derfetê wan nebin werin dikarin bi rêya onlaynê perwerda xwe bidin. Salên xwendinê di vê peymangehê de wê sê sal bin wek ku ezmûneya destpêkê? Belê, du sal wê perwerda teorî bê, yanî em bêjin xwendina nazarî bê û salek wê pratîkî bê, yanî di aliyê karanîna wê keda xwe, wê xwendina xwe, wê jêhatîbûna xwe ku tê de fêr bûyî, tê de perwerda xwe dîtî, wê sala sisêya piraniya wê wê di kar de bidê jiyandin. Ji bo taze di aliyê hunerê de bipijê. Ango em dixwazin xwendekarê ji vê peymangehê derkeve bi rastî pispor bê di karê xwe yê hunerî de. Pispor bê di hunera xwe ya kurdiya resen de. Çi sînema bê, çi şano bê, çi muzîk bê. Ev rêbazê ku we ji bo vê rêbazê xwendinê ji xwe em ê behsa yê bikin yê ku hatiye amadekirin ji hêla kê ve hatiye amadekirin kesên ji Rojava amade kirine rêbazê xwendina vê peymangehê û li gorî çi pîvanan jî pîvanên navdewletî ber bi çav ve re derbas kirine gelo? Belê çi perwerde heyî sûdê ji serbûriya perwerdeyên derdora xwe dibînê. Peymangeha me jî rêbazên perwerdê tê de wê nekîmî rêbazên cîhanî bê. Em ê feydê ji perwerda Em bêjin peymangehên hunerî yê Sûrî bibînin, yên Bakurê Kurdistanê bibînin, yên Başûrê Kurdistanê bibînin, yên Rojhilatê Kurdistanê bibînin, yên navneteweyî bibînin. Kî mamoste dikarê agahiyan kom bike, pirtûkan, jêderan, Ji bo pêşxistina perwerdê û rêbazên perwerdê rê jê re vekiriye û ev rêbazên ku niha têne amadekirin jî bi alîkariya va mamosteyên îro niha di Rojavayê Kurdistanê de ne, niha ji bo peymangehê xwe terxan kirine, xwe vale kirine, li ser kar dikin û ew rêbaz wê peymangehê de bê danîn. Di dinyayê tevê de, cîhanê tevê de. Perwerde mamoste ew hêza perwerdê ye. Dikarê sûdê ji derdora xwe bigire, dikarê sûdê ji ji berhem û jêderên cîhanî bigire û bi rêbazê xwe, bi şêwazê xwe bike di nava xebatê de û di nava kar û perwerdê de bi şagirta bide hezkirin û xwendin. Baş e, wek ku xwendekar heta nînha kesî serdana peymangeha we kiriye, navên xwe tomar kirine gelo? Belê, gelek kes me dîtine dixwazin werin, lê ji ber ku hê hevyazbariya Zayîngeha Rojava hê dest pê nekiriye, yanî mufadala tenê navê xwe tomar dikin. Ew kesê derçûyîn yê bekalorya standîn tenê navê xwe dinivîsin ji bo derbasî hevyazbariya zayîngehên Rojavayê Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûrî bibin. Ji bo wa piştî şazdehê mehê êdî ew ê bikevin mufadalê nava mufadalê de nava xwestekê xwe de Peymangeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê dikarin tomar bikin û xwesteka xwe bînin ziman. Baş e. Wekû hejmara xwendekaran ji bo peymangehê we destnîşan kiriye hûn ê çiqasî werbigirin? Belê, di nexşerêya me de ku îsal ji heftî kes heta 90 kes hebe. Em dixwazin yanî em dikarin îsal pêşwaziya 90 xwendekarî bikin. Her beşek 25 heta sih kes tê de cihê xwe bigirin. Baş e. Em behsa piştî derçûna van xwendekaran bikin, gelo derfetên kar yan jî wê li ku derê kar bikin, wê derfetên kar ji wan re bêne dabînkirin? Derfetê kar bi jêhatîbûna wî xwendekarî ve girêdayî ye. Ew kesê ku der biçê, niha yekî jêhatî bê li ku derê bê xelk lê digerê. Mirovek hostak em bêjin di karê avahîsaziyê de jêhatiye her kes berê xwe didê wî. Parêzerek jêhatiye di karê xwe de her kes berê xwe didê wî. Xwendekarê ku ji vê peymangehê der biçê heger jêhatî bê, heger bixwaze xwe biwestînê, xwe fêr bike 100%. Gelek navend hene, gelek ekîb hene, gelek em bêjin kompanya hene, şirket hene. Ew ê li wa bigerin ji ber ku însanê vî rengî wê dest wa nekevin. Ev niha di vê peymangehê de kes in di aliyê hunerê de pisporî têne amadekirin. Êdî amade tu wî derbasî dikê şanoyê bikî, amade tu wî derbasî filma bikî, amade tu wî derbasî konsera bikî. Hemî alî jê re vekirîne. Ya dîtir em bêjin em îro di Rojavayê Kurdistanê de, di Bakur Rojhilatê Sûrî de li her bajarekî me navendê çandê hene. Dikarin di nava va navendê çandê de cihê xwe bigirin. Ekîbê me yê sînema heye dikarê di nava rêzefilma de cihê xwe bigirê, di nava eflama de cihê xwe bigirê. Yanî ew ti pirsgirêka wê nekişînê. Hêviya me ew e ku ew kesê ku ji vê peymangehê der biçin di nava va saziyê me de, saziyên netewî ji bo pêşxistina hunera kurdî ya resen, di va saziya de cihê xwe bigirin û bibin hêz jê re ku em bi rastî layiqî şoreşa xwe bin, layiqî welatê xwe û axa xwe û nirxê xwe bin. Vir de ez dibêjim ti zehmetiyê wê di wî alî de kesê ku derbiçê wê nekişîne ji ber belkî bixwaze ew bi xwe bêje ez ê peymangehekî ji xwe re vekim rê jê re vekiriye. Ew kesê ku ji peymangehê derkeve ne sînorkirî ye û bimînê ille sazîkî me de. Dikarê herê ji xwe re peymangehekî vekê, dikarê herê ji derve xwendina xwe bilindtir bikê, dikarê herê sazîkî dîtir ne kurdî re kar bikê, ew ti pirsgirêk cem me nîne. Ya girîng ji me re mirovê ku ji vê peymangehê derkevê jêhatî, pispor, xwedî reseniya hunerê bî. Belê. Ew testkirina we behs kirî yan jî ezmûneya destpêkê ku hûn ê ji xwendekaran re çêbikin ew li gorî çi pîvanan wê bê çêkirin gelo? Ji her beşekî re gerim behs bikin. Belê, niha komîtek heye. Her beşê de komîta wê heye, komîta muzîkê heye, komîta şano heye, komîta komîta sînema heye. Ew xwendekarê ku bixwazin derbasî peymangehê bibin wê ber vê komîtê re derbas bibin. Eger em bêjin ji hezkirina wî ji muzîkê re heye, dixwaze muzîkê bixwînê, eger dengbêjek e, eger stranbêjek e dikarê stranekî bêjê, dikarê li alavekî muzîkê bidê, dikarê pirsên giştî wê hebin, pirsên giştî, pirsên çandî li ser hunerê di her sê beşa de ew pirsên giştî jî wê hebin. Belê. Kesên mamosteyên yên navdar ji herêmê wê kar bikin li vê peymangehê, ger hebin em navên wan nas bikin. Çi di warê muzîkê, di şanoyê de yan jî di warê sînemeyê de. Niha çi kesê pispor me nas kirî, me têkilî bi wan re çêkirine herê li ser asta Sûrî giştî. Ser asta Sûrî kesên Kurd yê ku di aliyê muzîkê de, yê di aliyê şano de, yê di aliyê sînema de têkilî bi wan re hatine çêkirin ji ber ku ê me dest pê nekiriye ew kes em rojane bi wan re bi têkiliya re ne, têkiliya de ne. Hê ew hevpeyman jî bi wan re nehat îmzekirin ji bo wê em naxwazin navê tu mamosteyî bidin. Lê kesê di Rojava de jêhatî, jîr, pispor di xebata xwe de 100% ew cihê xwe digirin peymangehê de. Baş e, fermî kengê hûn ê dest bi aktîvkirina vê peymangehê bikin? Wek ku dîrok? Biborîne min pirsa te fêm nekir. Wek ku dîroka aktîvkirina yan destpêkirina kar li vê peymangehê wê kengî be? Belê, meha daha em dest pê dikin. Belkî dehê meha daha di wa derdora de em fermî dest bi vekirina peymangeha xwe dikin. Niha avayî amade ye, her tişt tê pêdiviyên xwendekara, pêdiviyên mamosta, pêdiviyên beşa niha tên amadekirin. Ti pirsgirêk wê di wî alî de nebin, di aliyê em bêjin hewceyên xwendekara, hewceyên mamosteya, pêdiviyên beşa ew hemî wê pêk werin. Belê. Gelekî spas birêz Ciwan Îbrahîm Hevserokê Peymangeha Bilind ya Hunerê li bajarê Dêrikê. Gotinek dawî hûn bixwazin min bibêjin fermo. Belê, hêviya me ew e hemî xwendekarên me. Kesê ku ji hunerê hez dike, kesê ku dixwaze hunera kurdî pêş bixe, hunera kurdî ya resen bigihîne asteka cîhanî, hêviya me ew e ku berê xwe bidin Peymangeha Hunerê ya Bilind ya Rojavayê Kurdistanê û cihê xwe tê de bigirin. Hemî derfet ji we re vekirî ne. Hemî derfetên jiyanê jî, jiyana rojane jî ji we re pêkhatî ne. Xewgeh heye, kesê ku ji dûr dikarê tê de bixwe, vexwe û razê, tu zehmetiya jî nakişînê. Ev barsivikkirineke li ser malbatên me jî. Ew kesên ku em bêjin ji derveyî bajarê Dêrikê wê dikarin di peymangehê de razin, jiyana xwe bi xweşî derbas bikin. Hemî pêdiviyên jiyanê ku îro em gelê me gazinda dike ku ev tişt kêm in, kêm in, kêm in, ew derfetên jiyanî yê di peymangehê de wê ji her derî bêhtir bin û baştir bin û pêkhatîtir bin. Hêviya me ew e û em serkeftinê ji wan re dixwazin. Hêviya me ew e ku ev peymangeh bibe bersiv ji hunera kurdî ya resen re, bibe dengê hunera kurdî, bibe dengê civaka kurd, bibe dengê şoreşê û layiqî şehîdên Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bibe. Gelek spas. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de guhdar û bînerên me. Piştî vê navbera kurd li gel we ne.